کۆمیتەیە ناودەوڵەتی یا خاچاسۆر هشیاری ji xerapiya rewşa koçberên Sûriyayê bi hatina werzê zivistanê da û rewşa penaberên Sûriyayê li Urdun û Libnan bi karîset pesend kir. Rêveberê herêmî yê Rojhilata Navîn û ya nêzik di komîteyê de Robert Mardinî di vê derbarê de ragihand ku rewşa mirovî li Sûriyayê pir xerab e û roj bi roj xerabtir dibe û di rojên vê de wê zivistaneke pir sar û seqem bi ser xelkên Sûriyayê de wê were ku piraniya xelkê nikarin alavên germkirinê û sûtemeniyê dabîn bikin û pêwistiya me bi başkirina karînên me ji bo gihandina alîkariyan ji kesên herî hejar re heye û ev rewş ji bo van kesan gelekî metirsîdar e. Li gorî komîteyê zêdetirî 12 milyon welatiyên Sûriyayê ku 5 milyon û nîv zarok di nav wan de hene, pêwistiya wan bi alîkariyên mirovî yên bilez heye ku 4 milyon reviyan ji derveyî welat û 8 milyon di hundirê welat de koçber bûne. Mardinî her wiha diyar kir ku penaberên li welatên hevsînor bi Sûriyayê re penaber bûyîn wekû Urdun û Libnan di rewşeke pir zehmet de dijîn ku dijêr nizembûna pileyên germahiyê li cihên germ digerin û nizanin bê wê carenivîsa wan çi be. Komîteyê diyar kir ku ji destpêka vê salê ve Komîteya Navdewletî û bihevkarî bi heyva Sora Sûrî re madeyên xwarinê li ser zêdetirî 7 milyon kesan hatine belavkirin û zêdetirî 15 milyon kesî sûd ji programa dabînkirina avê li seranserê Sûriyayê wergirtiye. Menal Mihemed, ARK